Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê li ser Roja Cîhanî ya Mafê Zarokan me mîvandariya parêzer Lezgîn Xelef li stûdyo kiriye. Mamoste tu bi xêr hatî. Mamoste tu karî ji me re bi giştî behsa mafên zarokan li gor yasa û belgenameyên navdewletî bikî? Rastî mafê mafê zaroka ev hatiye di nêv îtîfaqiya dewlî de îtîfaqiyat nedewlî hene wek îtîfaqiyet hiqûqi tifil sala 1989 de ev jî dibêje îtîfaqiyet hiqûqi tifil hatiye danîn ji bi mûcib qerarek ji Cemîye el-Ame el-Umem el-Mutehîde hatiye danîn hatiye nefizandin exlebê dewleta sediqa neser ji ila Somal û Wîlayat Mutehîde ew Emrêka tenê nesediqandiye ser vê îtîfaqiyê. Ji bo xatirê Amerîka dibêje mafê ez qedimêne ji zaroga re ma ew mafe ji bimnê wê îtîfaqiyê bêhtir ez da zaroga û yê Somal ew jî dibêjin me nesediqandiye li ser ji bo xatirê em nikarin mafê zaroga bidin gor wê îtîfaqiyê ji bo yekê ew jî nesediqandine ser wê îtîfaqiyê. Protokolat mulheq in bi Îtîfaqiyet Hiqûq Tifl ya sala 1989 de ew protokolatê îxtiyarî ser mesailê nîzaat muselehe û zarovê nê tecnîd kirin di nîzaatê museleh de sala 2000 de hatine û hatiye nifzandin 2002 de ev qanûnê navdewletî de hatiye danîn. Baş mamoste, girîngiya vê rojê, Roja Cîhanî ya Mafê Zarokan bo zarokên cîhanê Taybet li Kurdistana Sûriyê, li vir, li nav kampên girîngiya vê rojê çi ye? Rastî taban me behsa ew îtîfaqî, ew îtîfaqî xas bi hiqûq tifil me kir, me ew îtîfaqiyatî Cinîv jî esna îtîfaqiyatî Cinîv jî dimnê wa de hatiye behsa hiqûq tifil û wa dikê. Girîngiya wê ya vê roja cîhanî ya hatî Ji ber xatirê girîngiya wê çawa henîn û zarok hesiyane ji bo xatirê îhtîmam zêde bêtir dan dewlet bê wa bizekirin dewleta daîmen bi vê rojê de ino zarok hene zarok ew unsurek daîf in di mujtemee de ew tewr tekwîn in ne wek însanê balix in însanek tesîrat hemilê bin sewa tesîratê selbî ew tesîratê îcabî ne û balixîn rastî girîngiya wê tê ji ber xatirê dewlet wek got dibêje îhtîmamê Baş mamoste tiştek ji zarokan re hatiye pêşkêşkirin yan bi tenê tenê nav e? Ne wek îro roja cîhanî ya mafê zarokan e. Mafê zarokan li kijan welatê hatiye bicîbicîkirin? Taybet li welatên ku şer tê de yanî Sûriyê yan bo Rojavayê Kurdistanê ku ev e şeş heft sal in şer e, şer û pevçûn e. Rastî daîmen wextê di halatê teware de, halatê nîzaatê museleh de, hala va halatê he daîmen hiqûq ne bes yê hiqûqê zaroga tenê tên wêrankirin, tên hêrifandin, hiqûqê heta yê mezina jî sewa ser mistewa pîrega, ser mistewa zilama ew heme kesê tê hêrifandin bes yê mutedarrî gelekî gelekî di nîzaatê museleh de nê daîmen zarok in ji ber xatiyê bunya wa ya eqlî û ya cesedî ne muktemil e. Ji bo yekê tesîr bêhtir li wa tê kirin, yanî tu heta aliyê nahiya îmtîsas mewadê sam ve heta nahiya bunya wî ya eqlî dîmax ne muktemil e. E, temam divê di vê aliyê de nê em bêjin wela ino tê yanî erdîgî jê re daniye ew bunyegî ji zarokê re hatiye danîn û pêk hatiye rastî zehmet e xas di halatê tewar e danê zehmet ino tu bêj hiqûqê wa kamil bigînê. Baş mamoste ta çi radeyê mafên zarokên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi cîbicî kiriye. Rastî em dikarin behsa ne em dibêjim belkî wedê zarokê Rojavayê Kurdistanê ew jî wedê yê Sûrî yanî bi şekil am Belê bi giştî ye bi Sûrî û bi taybet li yanî dikarî behsa her du li Sûriyê jî û li Rojavayê Kurdistanê jî Temam ji ber gelek rastî ji telîmê hatine herimandin gelek ji wan xas telîm gelekî muhim e û ya giring e di heyata zarokê de ew jê hatine herimandin gelek jê hatine hatine qisifandin. Zarok tê de çûne ew heq il heyat ya îtîfaqiya hiqûq il tifl danê hatine herimandin wextê em bêjin heq il heyat wextê hat qesifandin ew heqe çû wextê em bêjin gelek zarok dibinê mîlîşiyatê museleh de dibinê bajarê Sûrî kamil danê ew zarokê kîmî 18 salî yê tê cenidandin di nîzaatê museleh danê ew cerîme kubrayê ew jêr dibêjin eswa eşkal emarat il atfal bi heqê Zarok de te kirin wextê tên bo nîzaetê museleh de di quwata danê şer dikin yanî belkî gelek teqarîrê dewlî yê Munezema Efw Dewlî ye belkî Human Rights Watch eg dihatin derketin hatê isbat kirin ino zarok hatine tecnîdkirin di mîlîşiyatê museleh de û şer kirine û ev ekber xerqe di heqê ew mafê zaroke de gor îtîfaqiya hiqûqa tifil ya sala 1989 de. Baş mamosta çima sînorek ji biçekkirina zarokan re nayê dayîn? Çi li Sûriyê be, çi li Rojavayê Kurdistanê be, çi li cîhanê bi tevahî. Rastî sînor tê danîn bes wextê bêhtir tê cîbicîkirin wextê dewlet fî halet îstiqrar we ti nîzaat tiya ti newe rastî nîzaat museleh dewletkî de hebin qanûn êdî nayê tebiqandin. Êdî teqrîben mîlîşya tehekumê bi dewletê dikin. Xar mîlîşyatê xaric seyteret el qanûn gelek hene. Niha û teqrîben em bêjin sewa nîzam jî ew mîlîşyatî te jî gelek ji wat zarokêk biçûk tecnîdî dikin ji ber xatirê Di halet taban ne muberir e bes tecawuza qanûnê dikin ji ber xatirê dewletek dihêrife ti biryara qanûnê dewletê de Baş mamoste mafê zarokan li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê beriya 2011 beriya şer û pevçûnan gelo binpê kiribî yan bi şiweyekî erênî hatibû parastin? Rastî em ke muqareneke beya 2011 û piştî 2011 newan ma beya 2011 baş bû bes ne bû rengê em bêje başê baş yanî ji ber xatirê gelek zarokê Kurd fera den Ne heta ser mistewa heqê zarokên tesmiya nav gelgê tedexulat jana çêdibîn ji bo xatirê çilo navî wî filan kes navê çima navê kurdî hatiye lêkirin çima ne naveke erebî hatiye lêkirin. Gelek zarok feradan heq telîmê dihatin hermandin netîca ino mektum el qeyd bî feradan. Ev jî întîhaka hiqûqî însan in û ji ber heqê zarokê heye cinsiya wî hewe navek jê re hebe ji ber ew zarokê cinsiya wî navê wî tinebî dihat hermandin ji ber xatirê nikarî îstimrar bide medreseyê de ji bo medrese îsbatek cinsî feredê cinsî vê pê re hebe ew wesîqek yusbit ino cinsiya wî însan mektûm û qeyd xêr cinsî heta ejan bê hesekî jî. Baş mamoste niha wek di raporta me de jî hatiye li nav kampên roj Başûrê Kurdistanê ku Jinekê yan pîrekekê gilî û gazîn dikirin ku navendekê yariya tune ye ku zarokên xwe di wir de yariyê bikin. Gelo kî berpirs e? Netewên Yekgirtî berpirs e yan kî kî berpirsê van em karin bêjin binpêkirin yan jî mafên zarokan e? Bi rastî wek tensîqekî vê hebe. Vê tensîqek hebe, tensîqê nebêna hikûmetê û nebêna munezematê navdewletî de hebe. Bes barê giran e ji ber xatirê wextê nîza sîra dewletkî de hebe ew dayîmen ew dewlete sulta ne gelgê yanî jê dikare wa tişta hemû tişta biqedimîne ji lajîna wa re ne. Fe ji bo yekê ev munezematê navdewletî rastî dewra esasî ji wa tê xwestin ino demekî bide li va zaroka karekî bêhtirtir, demekî bêhtirtir bidin heta bikarin ser ligê xwe bisekinin. Ji aliyê telîmê vanê rastî munezemat arkariyê diqedimêne. Bes belkî ew lêno ew jî ew arkariya ji wan re tê qedimandin dimînin dema Umam Mutehîde ji wan re nê her munezemekî nikare ser kêfa xwe ew jî meayîr cem wan hene heta biqedimêne. Mamoste mekanîzma aliyata cîbicîkirina mafên zarokan û bi taybet ên paneber çi ye? Bi rastî ez dibêjim me te ew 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 tişta tu dibêjî zehmet e di aliyê hala tewari'ê de û haletê nizûhê û haletê lêcoyê de nê tu bêj ino mafê mafê zaroka ew zarok bigîn mafê xwe bi şekil kamil yanî. Vê dewlet new'en ma istiqrar jê dî. Niha vê halet ferz em ê bêj ser Sûrî wextê halet istiqrar emnî çêbil vê derê jî heta niha jî Gelek menatiqê me yê mutenaze aleyha li vê derê roj başarê başûrê Kurdistanê herb tê de heye. Heşd Şîî fera de dextê lê dike. Ev jî li vê derê dext dikî ser Baş mamoste, ti rapor derketine ji Netewên Yekgirtî ku kesên bin bi pêkirina rabûne çi li Sûriyê, çi li Rojavayê, çi li nav kampên em yanî nav kampên paneberên Sûriyê li Tirkiyeyê Ti biryar bo sizadana wan, bo cezakirina wan derketine? Ti biryar niha hemû jî tarê tehqîqê. Ew ev bêjin te mehkemê, mehkemê xas ev kengê çêdibin ew mehkemê edal el întîqalî heta siba Sûrî îstiqrar emnî çêbe, întîqal siyasî çêbe, mehakimê edal el întîqaliyê çêbe hingê ev însanê welê dikirin dikarin dehwa pêşa wa mehakimê edal el întîqaliyê ey zarok, ey kes darar dîtibe ji ey cîhetê dikare dehwê pêşa wa mehakim el edal el întîqaliyê rake û înşallah bigê heqê xwe bes niha di vi zerfê niha de Weke belkî gelê cara min li vê dê jî gotiye, ew Meclis el-Emin, ew Mehkemet Cînayat Dewliyê, ew Mehkeme Cînayat Dewliyê em nikarin ti dawa li pêşiya Mehkemet Cînayat Dewliyê rakî heta biryar ji Meclis el-Emin derkeve ji ber Sûrî ne musedeq sediqandê ser Mamoste Netewên Yekgirtî ragihandibû ku di sala 2016 an bi tenê 652 zarok li Sûriyê hatine kuştin. Lê Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ew raport bi şîweyekî tund rexne lê kir û got ew dûrî rastiyê bi tenê li sala 2016 an nêzîkî 4000 zarok li Sûriyê hatine kuştin. Tu çawa vê berovajiyê tu çawa dixwînî? Rastî yanî daîmen wextê tu lê meyzêne teqarîrê ew raportê yê navdewletî bêhtir qîmetê wa hene ne wek ew raportê dibinê hindurê Sûrî de ew muesesegî ya Sûrî wa ew ser Sûrî ser nîzama Sûrî mehsûb wa ew ew raportê navdewletî bêhtir yên û hiyadî bêhtir hiyadiyet ya hê bêhtir ne tera ne xisma di mewduê de heta ew biryarê de bêhtir qîmeta wê bêhtir giringiya wê ya teqa ew raportê navdewletî bêhtir heye. Baş. Gelek spas bo parêzer Lezgîn Xelef ku tu me re li stûdyoyê li gel me bû. Gelek spas.